Ew xwe Belê belê ma xwe eynî me dibene. Ev kengî hewe çê? Gundê me gundî qedîm e. Gundê Bedirxan Begê ye. Gundê Hebîn û Neyîna mal şa gundiya hemî ev gund e. Ev e 33 sal e, 34 sal e ev gundê me qedexe ketî ser. Cana bêje hin bêje sît alaniya, hin bêje ateş alaniya, hin bêje bi beraç. Gundîkî nika ji xwe re tebrîkê derkê bide. Gundîkî nika ji xwe re heywankê xweyî bike. Gundîkî nika ji xwe re çadirkê têre çêke, ji xwe re hinek ziraeta xwe biçînin. Ziraeta xwe biçînin pê pê geçima xwe bibûyîne, pê zorokê xwe îdare bike. Yanî heqsizîkî mezin me li vî gundê her dibit. Kî ve hatiye kirakirin? Ka bila yek navê bidin. Bila bêje muxtar da me. Bila bêje mezinê gund da me. Bila bêje însanê şaxî îmzakê avêtiye vê dê ewî da me. Bila ji me re belî bikin. Ez dihatim me digot em ê kûçeyê danî ser erdê xwe. Em ji xwe re em ji gundiya re hinek pere bist. Gundî feqîr in. Milkê wan vê dê ye. Digot nexê ya ateş alaniye çira ez ê dane ser tapoliyê xwe. Digot min 49 sala min kiraland mîş kiriye. Got te ji kî kira kiriye ku navkê bide min? Digot ez nabêjim te. Me awqat girtiye ez pey ketime çûme taboyê çûme toxayê çûme yedimê yazî de yedincî Qorulduyê Orman Bölge Müdürlüğü ya Şirnex ya Cizîrê tu kes tu resmî yazî destê tu kesê de nîn. Sadece yazîkî hûrê dawiyê ket destê me de dibêje Milli Savunma Bakanlığı tarafından vegî Hesano. Hesano jî sît biya ateş alanî. Çira Hesano yerleşim tê de heye? Ba Bindeqe, Zirîstêne, ev gundê Hesano her de hemî ava ne. Ya şox û evle ne. Ji ber ateş alaniyê. Sebebê vê çi ye? Bi te te kî kiralandırmış kî? Bilinçli 49 yıllığına bilinçli olarak eva hanê hino çêkî em ji me re nabêjin. Tu kes xebera me tu kesê jê nîne. Dên tabûlî lewhê xwe yên ateş alaniyê dan ne tê de. Ya heqê xwe yê wî erdî bidê tabûlî ye. Te ji kî te ji kî kira kiriye? Efendim em zayid em zara tezbîto gund diya. Ya zara tezbîto gund eva zatan eva cihokê de ma zara tezbîto gund eva dî ev ev cida ev ya zara tezbîtê başqe bî eva anê başqe ya yani dawa yo cidana jî du cidana. Peki çiqa tiştî tiştî xerîb e. Hem sît alanî ya gundê me ya gundî qedîm e hem sît alanî hem beraç bedena hev e. Bi ser gundê me bedena we ke neyek dû. Xebera me xwe ji vê tiştê nîne. Yanî bêyî emrê me, bêyî gotina me ew xwe bi xwe xwe yanî ticareta xwe bi ser gundê me dikin. Demekî ji bêxweyîtî ye. Gundî bendavê naxwazin. Gundî her kes dixwaze bê bir gundê xwe de rîne ev erdê hemî topûlî ev erdê tu bijî hemî topûlî ye. Xwe re darekê biçînin darekê li gûzkê derê mala xwe biçînin. Xwe re çar heywana xwe yekî çêlekê xwe yekî pey dara xwe bikin. Bijî sîtalanî ya. Kesinlikle şev em nikarî. Saet şeşê pê de qedexan niho astengiyê xistiyê sîtalan ya. E mesela ez dibêjim yê eşke ez dibêjim ya û çima hûn tê vê dê ya dibêje Fettah abi dibêje qazî yapacaklar. Wê yanî wê wê kolandinê bikin. Peki kolandin de derken demekî bî sît alanî. Em naxwazîn ya em dixwazîn rojek zû hekî sît alanî ser heye bila sît alaniya xwe bê bila bila grûbên xwe rêkin. Bila ka çi îmkanên û hene bila bila lê serf bikin. Bila an tam belî bikin. Bila an tam bigê erdî qedexê daniste bila bêje aha ev de ev de qedexe ye. Bila heqê heq û hiqûqê wî gundî. Bila bêje ev e heqê te ev de mekê sît alanî ev e heqê te tu de ew feqî jî pê pê wî bizane. Ev e gundî awûqata digirin gundî dibêjin dibêje vî miletî ka werin Werin vê vê ewa henê bikin. Başka tûydî yanî ma gundiyê feqîrê çi bike? Ez ê bêjim ez naxwazim erdê min bibe berac. Ez naxwazim. Tu kes naxwaze. Em dixwazî gundê me bibe berac. Na, ew pere jî me navê. Yalnız wextê tu kes dey neke, heta bûstik erdê me jî heye, dewlet nabêje were ve ji te re pere gerek tu tu heqê xwe bipirsî, heta heqê xwe tu bikorî bistînî, tu dest xwe bêxî. Yok gerek gundî bibin yek. Gerek milet wekîliyê gundiya vê xemê jê bixwin. Gerek muxtar xemê jê bixwin. Gundê Şax û wekî Hebler herêm tê binavkirin. Em li wê derê ne. Bi taybetî herêma Botanê herêmek hem ser erd hem bin erd deverek stratejîk e. Yanî hem jeopolîtîk hem jeostratejîk herêmek rastî bi taybet e û gelek deverên dîrokî jî lê hene û wekî dî ji xweza xwe ve rastî gelek bi taybet e. Ajalên cuda cuda, heyberên cuda cuda tê de cih digirin. Rewekên cuda cuda tê de hene. Derveyî wê jî wekî herêmêk li sînorên hem Başûrê Kurdistanê û hem Rojavayê Kurdistanê ve jî girêdayî ye. Ji bo wê ji bo dewletê bi xwe jî deverek stratejîk e. Ev her du gundên me jî ji notê heta niha wekî herêmên ewlekariyê. hatîbûn îlankirin, qedexe bû. Gel di wextî serdemê notê koçber biribûn, netatin vê derê. Ev salan e jî netatin. Ji bo we qesê jî gelek cara serlêdan ji bo ku hat kirin gel bêtin ser gundê warê xwe jî cih bigirin lê ti wextî netêliştin û her wext ev herêm her du gund tatin bombebarankirin operasyonên ewlekariyê li van dera jî diqewimî. Bendavên ewlekariyê hatine çêkirin. Ji bo vê ji me ji beriya niha raporek amade kirîbû. Wekî xeta Qilaban heft bendav hatîbû çêkirin herêma Colemêrgê eynî bi wî awayî. Dixwazin hem vê dê ser Nêrdûş bendavekê çêkin. Dixwazin herêma Qilaban li wê derê Heftbûriya bendavekê çêkin. Bi vî awayî wekî bikin bi tevahî bendav û ji bo çi? Ji bo polîtîkayên ewlekariyê bi taybetî vê pêk tînin. Tabî kî ev nayê qebûlkirin bi taybetî li pêvajoya ku em niha tê de a aştî û civaka demokratîk hê ew polîtîkayên ku ewlekariyê yê ku tên dimeşin, dimeşandin ne em qebûl dikin ne gelên bi taybetî gundî yên va her du gunda vê qebûl dikin. Nêrînên gundî ya ew e ku dixwazin bên li ser gundê xwe cih bigirin û ev sih û du sal e ji gundê xwe dûr hesreta ku ew e ku bên li ser gundê xwe bên li ser wargehê bav û kalên xwe cem gelê xwe bin û ji ber ku ev polîtîkayên wisa yên qirêj li ser gundên me ji holê bê rakirin, bi her awayî gundî bi rehet bikarin bên li ser gundê xwe cih bigirin. Xwez û xwesteka rastî gundiya ji ew ji me heye. Derveyî wê bi taybetî herêma Botanê civaka me gelek li ser rabe li ser piya va gundên qedîm û dîrokî xwedî derbikevin.